Ala rengîn, pîroz û xweş, te hilgirim diçim bi meş. Tu li ser milê xortên ciwan, di nav te de yek rojek geş. Şairê Kurd Cegerxwîn ev stran ji bo Ala Kurdistanê gotiye. Temaşevanên hêja, îro hevdê meha danzdan e, roja Ala Kurdistanê ye. Ev roj li hemû gelê Kurdistanê pîroz be. Binêrin, sal 1932 Mîr Celadet Bedirxan kovara Hawar li Şamê çap kir, hûn li ser ekranê dibînin. Wê demê li ser bergê pêşîn yê kovarê Ala Kurdistanê danîbû. Ala ku niha her kes wê pîroz dike. Kurd ala xwe dibînin. Sor li jor e, hûn dibînin, spî naverast e, stêrkeke zer li ser spî ye, li jêr jî rengê kesk e. Li ser ekranê jî diyar dibe. Kurd wê alê ala xwe ya netewî dibînin. Kurdan gelek stran jî li ser ala Kurdistanê gotine.